Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana îro ez ji we re hikayekî bêjim. Di heqê şukurê de û heqê nankoriyê de dersekî pir xweş dide heye. Xweda jê razî be Ebu Hureyre ji Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam rivayet kiriye. Di zamanê İsrailiyata da İsrailoğulları da ev hikaye derbas bûye. Dibe yekî ku nexweşîna çerm lê ketiye ku dibin cüzamikî nexweşîn ew kene wa birîn tê de çê dibin ku xelk ji wan aciz dibe û yekî gurî hebûye û yekî kor hebûye. Îca wê çaxê xelkê nefret kiriye ji van nexweşîna. Mesela îro gurîbûn pir in, biye ew mesela xelk nefret nake ama wê çaxê yekî gurî dîtibûna nefret dikirin. Yekî kor dîtibûna xelkê jê nefret dikir digot viya kor e. Yekî nexweşîna ew ala nexweşîn ku dibe acizamê daha ew dikir. Îca Xwedayê Teala li ser van her sê însana îmtihan çê dike, tabî ji me re jî ev îmtihan eynî ye. Melaketekî dixe şikilê însanekî û dişîne dibe here ba wan her sê wan îmtihan bike. Ev meleketê anê tê ewil diçe ba wî yê ku nexweşîna çerm, çerm lê ketiye ku cizam dibêjin destî wî, canî wî, piyî wî, zikî wî, pişta wî tev ku bûne birîn û vesaire û ji memleket derketiye balê çola da jiyan dike, diçe balê selam aleykum, aleykum esselam pirsa ev dikin falan. Tabii viya nizane ku ev ya meleket e. Ev meleket jê dipirse dibe tu çi dixwazî, tu dixwazî çi ve dibe wala ez dixwazim vê nexweşînê canê me re, canên baş bive, ez herim nava toplumê, toplum ji min aciz nebe. Ev meleket destê xwe serî wî dide, dua dike, sipî sax dibe. Sipî sax dibe, ev meleket jê dipirse dibe wekî dinê tu dixwazî, tu çi dixwazî ji Rebbê xwe? Dibe wala kêfa min ji deve re tê, deveya. Ez dixwazim deveyê min hebin. Ev meleket bi emrê Xweda deveka hamîle tîne didêkê deva wî çê dibe. Û dibe Xwedayê Teala bereketê têxe malê te, devê te û ji balê te. Tê diçe ba ê porî û rû te gurî ye, tê diçe balê xeber didin, dibe tu çi dixwazî ji Rebbê alemê tu çi dixwazî, tu dixwazî ku çi ve dibe wala dixwazim porê min çê bibe, sa şîn bibe, porê min xweşik be, eşek im, ji vî alî, ji vî alî ez wî dixwazim. Tabî nizane viya meleket e. Ev meleket tane destê xwe serî wî dide, dua dike, porê wî çê dibe. Porê wî çê dibe, sa xweşik bi dilê wî. Ev meleket cê dipirse dibe wekî dinê tu çi dixwazî, tu dixwazî çi hebe? Dibe wala kêfa min ji çêleka re tê, ez dixwazim çêlekê min hebin. Ev meleket bi emrê Xweda çêlekekî hamîle tîne didêk. Û dibe Xwedayê Teala bereketê têxe malê te, çêlekê te filan. Ji balê te. Tê diçe ba ê ku her du çava kor e dinyayê nabîne. Diçe balê pirsa ev dikin filan dibê tu ji Xweda çi dixwazî? Ev yê kor dibe wala ez ji Xweda çi dixwazim? Ez dixwazim ku her du çavên min vebin, ez ji weka însana ez xelkê bibînim, dinyayê bibînim û ez hem nava miletê binê ji ber ku çavên min kor e henekê xwe min dikin ez derva jiyan dikim. Ev meleket destê xwe serî wî dide, dua dike, her du çavê wî baş dibin. Piştî her du çavê wî baş dibin, dibê tu ji Rebbê xwe çi dixwazî, wekî ne çi dixwazî, dibê Quran kêfa min ji pez re tê, ez dixwazim pezê min hebe. Tabî ev meleket bi emrê Xweda mêşinkî hamîle tîne didêkê û dibê Xwedayê Teala bereketê têxe canê te malê te. Zeman dikeve arê ew ê nexweşîna cizamê lê ketiye devê wî tişkî ecêb devê wî çêdibin. Wadiyekî tije deve ne em bêjin 1000 heb. Ev ê ku porî gurî bû ew jî belkî 1000 heb zêdetir. Belkî 10,000 çêlekî wî çêbûne. Ev ê mêşin jî eynî bî awayî mêşinê wî pir bûne. Îca Xwedayê Teala eynî ji meleketê re dibê here here ba wan her sê însana ba wan her sê însana jî di şikilê wan de here tişkî bixwaze ka îca wê çawa be. Ev ya tê dikeve şikilê însanekî ku nexweşîna alaca nexweşîna cizamê li canê wî ketiye ew berbat bûye diçe ba wiya dibê bi Xwedê ez ê herim ez rêwî me Xweşbûna Xwedê ma tu devekî bidî min wa devê te pir e. Tu devekî bidî min ez ê ji xwe re devê siwarê min herim. Û dibê deve ez karim bidim te dibê wesayîre wesayîre. Em meleke dibê ya bi Xwedê sankî weka ku ez te nas dikim ya weka ku berê tu nexweşîna di min de bû li te de jî hebû û tu berê feqîr bû. Na erê dibê vî mal û milkî ji xwe ji berê dayê min hebûye dibê û tu carî jî ez nexweşî neketime. Min nexweşîna tu dibêjî herê tu belkî gurî filanî tu Bîn ji te tê te nexweşîn te ketiye. Ve dibe hela wela sankî em meleke dibe te nas kir dibe na tişkê wa tune ye. Meleke dua dike dibe ya Rebî tu bîne halê berê tu malê milkî wî jê bisînî. Eyn ew nexweşîn tekrar dikeve canê wî û hêdî dî malê milkî wî devî tevek diqedin wisa dimîne. Tê, tê baê ku berê gurî bû, tiştekî wî tune bû, meleket çêlekê dakê diçe balê wesayîre, ew jî xwe dike gurî, porê xwe bû şeklî, diçe dibê welahî ez perîşan im, feqîr im, heta çêlekî bidana min, min ê ez ê biçima filan derê wesayî dibê here ji wê de çêlek ca. Ku ez çêleka bidim te bidî min ji mir çikî namîne. Ya dibê Kur'an sankî dibê ez te nas dikim cîkî da dibê here lo tişkê min nas dikî dibê. Ev ya dibê heyra wele berê sankî tu jî weka min gurrî bûyî dibê malê te tişkî tune bû dibê na herê vî malê milkî ji berê da ê min e ez ji berê de zengîn im bavê min kalê min jî zengîn bûne. Meleket dibê dua dike dibê dîsa werî halê xwe yê berê û mal milkê te ji te were sendinê. Ev meriv gurî dibe û hêdî hêdî mal û milkê wî çêlekî û tev jê diqedin diçin. Tê halê berê feqîr dike. Ev meleketê hanê tê diçe ba wî yê ku berê kor bûye ew jî feqîr bûye diçe balê pirsa hev dikin wesayre bê bi Xwedê ez merivkê rêwî me tevî xwe dike şikilê kora û ez dibînim wek ez kor im û ez feqîr im ema te tişkî bizana mêşinkê filankî Viyê kor dibê were rûnê were were bê. Ava dibê vana te pezê min in pir in. Wellahî tu çiqa karî bibî ji xwe re bive dibê. Ez berê weka te kor bûm dibê. Ez înkar nakim zemanê xwe berê. Quran ez feqîr belengaz bûm. Yekî ji min re dua kir. Çavê min baş bû. Qey qey li ba Xwedê qedir û qîmetî hebû û dua kir ku mêşinkê anê da min ji wê mêşinê ev qa mal û milk çêbiye. Tu çiqa ji xwe re dibî bive ji te re be. Tebî nizane ku meleket e, nizane ku wî jê re dua kiriye. Êdî meleket xwe ew ku dike dibê wele ez im û dibê min ji te re dua kiribû. Tebî ji wan din re jî dibêje ez bûm min ji we re dua kir, din re dibê min ji we re dua kir. Dê we îmtîhanê qayîb kir. Dibê te îmtîhana xwe da qezenc kir dibê. Helal be ji te re û tekere jê re dua dike ji bo canî wî jî ji bo malî wî jî bo axireta wî jî ew meleket jê re dua dike. Îca gelî temaşevana heqîqeten zemanê me yê îro ê ku şikur dikin pir kêm in. Halbikî Rebê Alemê Qur'anê Kerîm de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim leîn şekertum le ezîdennekum ve leîn kefertum înne ezabî leşedîd. Dibê şikur bikin ji bo ku ez nîmetê xwe zêde bikim. Ha eger ku hûn şikur nekin ezabê Xweda jî pir giran e. Şikur ne ew e ku mal û milkê meriv çêbû, çêlekê meriv, devê meriv, kamyonê meriv, erdê meriv, meriv ya Rebî şikur ji te re. Şikur ew e Tişkî perê meriv çêbû meriv tiştekî ji wî perî bide bide feqîre a bide fuqara şikur ew e. Xeyn ji zekatê zekat ji xwe ferz e. Zekat ji xwe ferz e xeyn ji zekatê ku meriv tiştekî derxe bide însana. Mesela me xebat kir em bêjin tiştekî perê me çêbû meriv tişkî ji wî derxe. Ji bo me memûra ji eynî wisa ye em bêjin serê me me meaşê xwe send tiştekî mîqtarekî ji wî Em bidin cihê xêr û xêrata feqîra, yetîma vesaire ku ji Rebê xwe re em şikur bikin. A şikur ev e. Şikur ne bi devkî meriv bêje ez şikur dikim. Heta Resulullah aleyhî selatü weselam dibê kî gava yekî qencîkî bi we kir hûn karibin qenciya wî vegerînin. Yaxud li dera bêjin wela bi xêra filankes. Wî methê wî bikin yanî. Ema maalesef zemanê me îro de hinek însan hene zemanê berê de feqîr, belengaz, perîşan bûne te jê re pir alîkarî kiriye bi madî, manevî bi her awayî îro dirûma wî xweş bûye tu pere bi deyn dixwazî bi deyn jî nade te. Bi deyn jî nade te. Ema van roja derbas dibin. Reqe nade te yanî. Reqe ji Rebê xwe re şukir neke. Xêrê jî jî perî nabîne. Wî perî pirî wî dida faîza bankayê, dida faîza bankayê. Hesabê axiretê ayrî ye. Ku li axiretê Rebê alemê çi ezab bide ki ew hê ew hê ayrî ye yanî. Huzûr di malê de çênabe. Ca gelî temaşevanan. Êk me aniye dinya Rebê me ye. Dibê ya Bismillahirrahmanirrahim. Mîna xelaqnakum we fîha nuîdukum we mîna nuxricukum tareten uxra. Rebê alemê dibe min we ji axê çêkiriye. Anê bavê me Adem ji axê çêbiye, em ji wir tên, em ji axê çêbine. Ez ê we bimirînim hûn ê bibin ax, bibin xwelî. Ji wê xwelî ez ê we dîsa rakim, bînim, hesab ji we bipirsim. We emrê xwe di kur de derbas kir, we malê xwe di rêya Xweda de, di rêya xerabiyê de, di rêya çi de derbas kir. Ew ê tek û tek ji me bipirse. Wê çavê me ji me bipirse, pozê me bipirse, guhê me bipirse, devê me bipirse, me di kur de xerc kir vana. Van azayê canê xwe, destê xwe, piyê xwe û malê me jî teko teko ji me bipirse. Malê me jî. Wê ilmê me jî ji me bipirse. Me ilmê xwe ayrî go ya me ji her kesî re eynî go. Meqamê me wê ji me bipirse. Me edaletê kir nekir. Îca me çi kir em şukir bikin ji Rebê xwe re û em ti carî Rebê xwe ji bîra nekin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.